Esse radyo dengi geldi. فكري ريبار آبو فكرة مروفاهي قشتية وجبوي مروفاهية بقشتية جرق دكي مروفاهي لريبار آبو خدي دركبه آزادية فيزيكية ريبار آبو أركك أخلاقية يا مروفاهية بقشتية آزادية فيزيكية ريبار آبو تمام كرنا آزادية مروفاهية بقشتية Şinavên uçan a radyoya denge gelden baş İrosi Sıbat 2024 şemili Brüksel'e saat 4 Lahmedi 16 Godarên Jamên uçên davî pêşkêş bikin demdem azadiya rêber Apoya. Salvegera 25 a komploya navê tevî de gelê Kurçalakên mezin dardixe baskên meşa azadî ku ji Qarsê de sibêkir gihişt agerî qonaxa pêşî baz dêbû. Gel nüneyên xwe yên ku pêşengî ji têkoşîna azadiyê rêbera porê dikin bi çoş pêşwazî kirin. Li vir parlamenterê Dem Partiyê Bitlisê Hüseyin Olan axaftinê kir. Hüseyin Olan got agirî warê serhildanê ye. Îro dilê 1 milyonan ji bo azadiyê li de encama têkoşîna gelê Kurd de hêviya yên dîkotin Kurdistanê xeyalî li vir ve şartiye têkçûne. Ev meşame ji bo azadiya Birêz Öcalan çarêseriya doza Kurd e. Çalekgeran Paşê serdana Türbeya Ahmedê Xanê kirin. Endama Kongreya İslama Demokratik Mahmud Tanış elivir axivî û Mahmud Tanış got riya azadiyê bişikandina têjîtalê İmiraliyê girêdite. Ahmedê Xanê jî aşiqî azadiyê bû. Divê em yekîtiya xwe ya ku yek ji daxwazên wî bû pêk bînin. Qonaxa çalekgeran piştîbaz tê giyadîn bû. Çalekgerin meşe azadiyên baskê wanê jî piştî şemzînan û geverê berê xwedan navên Dacolemêrgê piştî serdana pira ciwanên şoreşger kirin. Ev pir di sala 1960 de deniz gezmiş û hevalên wî li ser avaza pêş çêkiribû. Parlamenter Dem Partî çek otlu got ev meşame wê di navbera gelan de bi meşa biratiyê li navên Dacolemêrgê jî pêşwazîkirineke gel û girseyî ji bo çalekgeran hebû. Piştî meşê li navên de bajêr li avahiya Dem Partî çalekger bi ger re civiya. Meşa azadiyê ku ji Parîsê ber bi Strasbourgê ve pêk tê 13 rûj li payxweşt. Komeke ji 25 kesan di salvegera 25 a kompleya navnê tevî de dest bi navêna meşê kiribûn. Wê 25 roj li 25 qonaxan bimeşin û xwe bigihînin Strasbourgê. Çalekgeran di roja 12 de li bajarê Vilen Rûs sê kilan kesbûn. Meşa dirêj vê derê de dest pê kir û heta mayîn son Alfortê dewam kir. Di tevaya meşê de bi hezaran belevok hatin belavkirin çalekger çûn serdana esnaf û saziyên Fransî yên li herêmê. Dosyên têkildarî şert û mercê têjta girankir ya li ser rêbera radestî wan kirin. Koma ji 25 kesan di tevaya meşê de bi coş stran gotin. Çalekger di roja 13 a meşê de gihîşti Babîkineyê û Bakurê Parîsê û li vê derê konserek müzîkê hatlar xistin. Parlamenterê Dem Partiyê Zeki Yilmaz diyar kir ku heta ku Birêz Abdullah Öcalan azad bi me têkoşînê bikin. Zeki Yilmaz got meşamezin dest pê kiriye em şaxê meşamezin ya li Şirnexê de têcîtalî İmraliyê belavê Tirkiye teva bûye meşamezin jî li dijî vê kiryara faşîzane û divê herkes dî têcîtê rabe serpiyan. Yilmaz got 5 mehtû agahî ji rêber Öcalan û sê girtiyên din nayê girtin ev kuştine û li darê çavên cîhanê tê kirin. Em Kurd qebûl nakin û divê demir dest têcît bêra kirin. Divê pirsgirêka Kurd jî bi awayeke demokratîk bê çareser kirin. Ji bo vê jî divê Birêz Öcalan azad bibe. Öcalan garantiya aştî demokrasî û azadiyê ye.
Destlatari AKP û MHP Kurdan û siyaseta wan tasfiye bike pergala tecrüte mutlak li İmraliye xiste pratikê de konserteke tasfiyekirina bi salane û dixwazin di ser sala duyemîn de jî vê siyasetê bimeşînin. Em qebûl nakin, em dibêjin êdî bese û dibe herkes bawekê rabe serpiyan. İrme serî dawî got heke tevgera siyasî ya Kurd û gelê Kurd birê xistin be aştî û demokrasiyê qîr bike. Ji bo rakirina tecrütê li qadan be ev tê wateya ku komplo hatiye pûçkirin. Heke gelên cîhanê paradigmaya Birêz Öcalan nîqaş bike heke ciwan jin û karker nîqaş bikin ku ev paradigma ji bo herkesî riya herî gunca ve ev nîşaneya pûçkirina komployê ye. Em dibêjin ku ji bo mirovaniyê ya herî gunca aştî demokrasî azadî û mafê mirovan e. Ciwanên li Wanê dijî şerê taybet nöbetê digirin. Meclisa Ciwanên Dem Partî di pêncê tabaxa 2023 de kampanya dijî şerê taybet têkoşineke bi heybet daribûn dest pê kirin. Kampanya jî dewam dike. Endama Meclisa Ciwanan Abdullah Gürkan derbarê kampanyayê de axivî got tecrüta mutlak ya li ser Rêber Abdullah Öcalan sirayetê hemû dînamîkên civakê kiriye. Em bandora tecrütê li hemû qadên jiyanê dibînin. Tecrüt bingeha şerê taybete û dibe em li dijî vê siyaseta qirêj têkoşînê bi hêz bikin. Gürkan da zanî ku rehî têkoşîneyê ciwanan hedef tê girtin û got ciwan îro dibin Wanê Dem Partiyê de xwe bi rêxistin dikin. Desthilatdariya faşîst AKP MHP êrişî ciwanan dike ji ber vê yekê gava binçav dikin serlî îşkenceya fîzîkî û derûnî didin û sîxuriyê li wan ferz dikin. Bi vî rengî dixwazin ciwanan ji nasnameya wan dûr bixin. Van êrîşan li hemberî malbatan jî dikin. Gürkan herî dawî got em dixwazin bi kampanyayê tecrüta ku li İmraliyê bi dawî bikin. Em ê li her qadê dengê xwe bilind bikin û piştgiriyê bidin çalaka girêvên birçîbûnê li girtigehan. Em ê li dijî polîtikayên şerê taybet rabin û têkoşîna xwe ya ji bo avakirina civakeke rêxistin kirî bidomînin. Nastameyên şehîdên Qamişloyê hatin eşkerekirin navên de ragihandina hêzên ewlekariya Hundirî Bakurê Sûriyê bi daxuyaneke nastameyên çar endamên ku di dutê Sibata 2024 de di êrişa hewaya Dewleta Tirka dagirker de li bajarê Qamişlo şehîd bûbûn eşkerekirin. Li navên da hêzên Hundir ji balbatên şehîdan û tevaya gelên herêmê re sersayxwest û nasnameyê şehîdan û heşkerekir. Abdulselam El Ahmed navê dayîk û bav Fose û Fevaz di dutê Sibata 2024 de li Qamişloyê şehîd bû. Rebah El Ahmed navê dayîk û bav Manife û Hüseyin di Sibata 2024 de li Qamişlo şehîd bû. Mehmet El Said navê dayîk û bav Refa û Yusuf li Sibata 2024 de li Qamişlo şehîd bû. Yamin Şedat navê dayîk û bav Cemile û Muhammed di Sibata 2024 de li Qamişlo şehîd bû. Şehîd Abdulselam di salan ew di nava hêzên parastinê de cih digirtin bi dilpakî û dilsozî erkên xwe bi cih danî bi hêz û cesaretê xwe zehmetî û astengî derbas kirin û di dilî nedibû. Şehîd Rebah ji bo xizmeta welatê xwe tevlî navarefên hêzên me bû endameke ku bi hemû lêz û bez erkên xwe bi cih danî û bi hemû hêza xwe ve kar û xebat kir. Şehîd Mihemed jî bi salan di navarefên hêzên me de têkoşîn kir û beşdarî gelek eniyên şer li dijî çete bû. Bi hemû hêz û cesareta xwe şer kir û bû canfedayî welatê xwe. Şehîd Yamin ji bo parastina xak û gelê xwe ji bo misûgerkirina ewlehî û aramiyê tevlî refên hêzên ewlekariya Hundir bû ji bo kar û ji hevriyên xwe hez dikir heta roja dawî bi dilsozî û wêrekî têkoşîn kir. Kongreya Star Bankla Herkesî kir ku li dijî êrişên Dewleta Tirk kevin qadan Kongreya Star bi daxuyanekê êrişên Dewleta Tirk dagirker li dijî navên de hêzên ewlekariya Hundirî şermezar kir û got Dewleta Tirk dagirker sê salên bênaber êrişî herêmê dike. Di van êrişan de hemû qanûnên nav netê û mafê mirovan bin pê dike. Di daxuyanê de êrişên Dewleta Tirk dagirker hatin şermezar kirin ew bank hate kirin. Em ê li hemberî van êrişan her dem li qadan bin û xwedî li destkeftiyên gelê xwe derkevin. Li vê bêzanîn ku pêdengî li hemberî van êrişan tê wateya şîrkatiya bi Dewleta Tirk re. Hejmara nû ya kovara serxwebûnê derket hejmara 505 a kovara serxwebûnê bi manşeta di şer de înisiyatîfa Gêrladê gerîla ispat kir ku têk neçûye derket. Di vê hejmarê de nivîsên Rêber Abdullah Öcalan yên bi ser navê divê riyê Hundir ê kompleya Asronê çawa bêfêm kirin û ez li cihê ku tê gotin
tiştek nabe tekoşina hebun û azadiyê di domenim cihgirtiye. Li hejmarê de nirxandina konseyê revebera KCK Cemîl Bayik bi sernavê li ser hilbijartina herêmiyê Sûyekê Adarê, nirxandina endamê Komîteya Revebera PKK duran kalkan bi sernavê şerê riyan a modernîteya kapitalîst û polîtikaya qirkirinê ya ku li hemberî Kurdan neguheriye nivîsa pîro dersim ya bi sernavê li ser nêzîkatiya li hemberî pêvajoya pengavê hatiye weşandim. Di kovarê de daxuyanê Komîteya Reveberiya PKK bi sernavê em ê têkoşîna xwe li her qadê pêş bixin a bi mabesta salvegera Komkujiya Parsê cihgirtiye. Nirxandina Cemîl Şerîk ya bi sernavê em wek şerê taybetê şerê cîhanê yê siyemîn hatiye weşandin. Ji fermandarê NPG Bahoz Erdal ji bo serxwebûn gotarek bi sernavê şerê İsraîl Hamasya li pişt perde û erkên me yên şoreşgerî nivîsandiye. Nirxandinên Ferze Dersim ya bi sernavê tenê bi têkoşînê dikare qirkirina sîstemê ya li ser bingeya Alewîtiyê werê şikandin jî cihgirtiye. Polis û cendermeyan di nava Mehekê de îşkence li sê zarokên Kurd kirin. Li Erdemliyê sê zarokên Kurd yên karkerên demsalê ÖŞŞ û METEK û temenê wan di navbera 14 û 16 de di şeva sersalê de di navçeya Mêrsîn Erdemlî Taxa Kargıpınar jalê cendermeyan ve hatimin çavkirin. Cendermeyan destanîn ser telefonên wan ew birin müdür fermandariya cendermeyan ya Kargıpınar ya Mêrsîn û îşkence li wan kirin. Piştî Mehekê vê carê jî ji ber nivîsên ser dîwaran polîsan îşkence li wan kirin. Cara duyemîn jî cenderme û polîsan li 29 çile de avêtin ser depoya ku zarokan lê kar dikirin û gotin îfadeya we heye û ÖŞ û MET birin müdüriyeta polîsan û bihaneya ku li ser dîwaran nivîsandine û îşkence kirin. Müdüriyeta polîsan telefonê cihê karê zarokan jî kir û xwestin wan ji kar derxîne. Zarokan serlî îhade Mêrsînê dan. Polîsan telefonê zarokan kirin û pirsa ve giliyê me kiriye û gef li wan xwarin. Li ser vêkê parîzerên îhadeyê ji polîsan re gotin eger hûn zarokan bigirin bi çavan em ê giliyê we ne tenê li Mêrsînê li Enqerê jî bikin. Malbatên zarokan ji Sêrtê telefonê zarokan xwe kirin û gotin werin malên xwe. Leşkerek devlet Atık Adager ker hate kuştun udu leşker jî bi giranî birîndar bûne êrişên dewleta Tirk ên jî herêmên zap avaşî û metin ayê didome. Derema Kurdistanê Federê leşkerek hate kuştun û du leşker jî birîndar bûn. Lê kulî daxuyanê Wezareta Şeriya Tirk Çavuşê Pispur Kadir Dingil hatiye kuştun û du leşkerên navê wan ne hatiye eşkerekirin jî bi giranî birîndar bûne. Cigida Seroketiya Giştiya Piya û aktivîsta İslama Demokratik Menîce Rümeysa Gülmez anî ziman ku desthilatdariya AKP bazirganiya olê dike bi vî rengî siyaseta em ê wêyînan ya dîktatör dimeşîne. Heke rûşlata navîn bi İslamê rastaqîn were birêvebirin wê şer û mirin nebe. İslam ve aslê xwe ola aştî adalet û rizgariyê ye. Menîce Gülmez got AKP ku tê alaqeya xwe bi İslamê re rast nîne û olê jî îstismar dike. Divê raya giştî vê bizane ne hewceyek ku ew ji hêla desthilatdariyek olî ve bêne birêvebirin. Ya girîng ew e ku mirov di çarçoya adalet, hukuk û wijdanê de were birêvebirin. Menîce Gülmez herî dawî got çeteyên Daişê jî û AKP di yek xetî de ne. Polîtikayên ku gelin herêmê re pêşkêş dikin ne ola Silamiyeye gel biriya İslamê manipüle dikin dive em ne itaatê müveviyê ne û ne jî Yezîdî bikin. Em li hemberî dîktatûran serî ne tevînin ji vê axêre aştî adalet û hukuk pêwîst e dive ev ax ji şeran rizgar bibe. Li ber çavên cîhanê jin tên qirkirin îstismara giran ya li ser jinan teskîreke hemû cîhanê ye. Samîre Siharîfî diyar kir ku ew û hevjina xwe ji Efxanistanê reviyan û got li wela ji min ji bo hukuk û mafê jinan têkoşîn dikir ez ê li Fransa û Ewropa jî ji bo mafê jinan têkoşînê bikim. Duruşmeyê jinên Efxanî yên li dijî Talîbanê şer dikin heman duruşme jinên Kurd e ku li dijî Daişê û desthilatdariyên faşîst şer dikine. Ev jî pêşî hêviyê dide min û paşê jî dide hemû jinên li Efxanistanê.
Berdevki hükümete Irak'ı ragihan ku de encama erişen Amerika'yı li ser Irak'ı 16 kesan jana xwe ji dest daye. Devletê Nêkbûya Amerîkayê ragihan ku duh bi şev li Iraq û Sûriyê êrişê 85 hedef û 7 têsîsan kiriye. Ev êriş weke tolhildana êrişa alîgirên Îranê hatiye nirxandin ku êriş çend rojan beriya niha li ser baregeheke leşkeriya Devletê Nêkbûya Amerîkayê ya li Ürdünê pêk hatibû de encama êrişê de sê leşkerên Devletê Nêkbûya Amerîkayê hatibûn kuştin. Berdevki hükümeta Irak'ı Basım Evadi'yi gut Devletê Nêkbûya Amerîkayê carekê din hêzermeyên ewlehiyê yên li El-Qaim û Ekaşatê hedef girtin û serveriya Irak'ı bin pêkir. Basım Evadiyê ragihan ku sivîl ji di nav de 16 kes hatine kuştin û 25 kes jî birîndar bûne. Evadiyê diyar kir ku Devletê Nêkbûya Amerîkayê derbarê êrişan de tu agahî nedaye hükümeta Irak'ı.